Merhaba jwara temaşevanên hêja ez jwara îro dîsa pêkenîkî bêjim navê pêkeniya me deng ji kuva tê te. Pêkenî bi gelemperî li ser ew kesên meriv ji wan re tiştek dibêje lê ew wek merivan nakin deng bi şeklekî dinê diçe wan li ser wan tê gotinî yanî ez çi dibêjim ez çi dixwazim û tu çi dikî tu çawa tev digerî bi vê manahanê. Pêkenî wiha dest pê dike divê mirovekî du hevjînê wî hebûne ji jina mezin jî gelek aciz bûye pir canan dua dikir hêvî dikir digot belkî Xwedê ruhê jina min a mezin bistîne ez jê xelas bibim wekî din xelasbûn bo min tune ye çima jî dua dikir tiştek din nedikir lewra berê di kultura me da jinberdan tiştekî pir eyîb bû pir atif bû di nava millet da İnsanekî jina wî sûcekî qebahetekî mezin nekire jina xwe bernedida di kultura Kurda da mêr nelayîq bûn jinê berde gerek heta mirinê jina xwe xwe kilê xweytî bikilê sabetî bikim ew jina terka bavê xwe birê xwe malbata xwe dikir tê xwe merva ve girê dide ew jina emanetekî li cem merva gerek meriv jê hez ke lê heqaretê neke her wiha ji xwe Xwedayê Teala jê jin wek emanet didin mêra gerek lê xweytî bikin bi vê münasebetê jî jin berdan tiştekî eyb daha dîtinê ê çawa bike jê hez nake ji jina piçûk hez dike a mezin carê carkî dike qerebalix û kutû serserê wan da rojek ji dostê xwe re dibêje dostê re dibê li filan derê ziyaretek heye biçe ser ziyaretê li wê ziyaretê dua bike belkî duayê te qebûl bibe Xwedê ruhê jinikê bistîne dikeve serê wî diçe ser mezel ser qebra ziyaretê li wê derê ji ziyaretê re dibêje ey ziyareto ez te tu ji Xwedê rica bike belkî Xwedê ruhê jina min a mezin bistîne ez jê xelas bibim sitara min îdara min desta da nabe gelek canan xwendevan ya jî temaşevanên min şikayet kin dibin hinek tiştê ter wek ne münasibê olî be di esnayê pêkenî de derbas dibe wekî mesela meriv her ji ziyaretê re bêje ziyaret û eşte tu ji Xwedê rica dikî eva şer'an tiştekî caiz ninin gerek meriv dîrek berê xwe bide Xwedê ji Xwedê bixwaze hindik kesan gotine ku meriv biçi ser însanên bi dunyewî qenc dihatin zanîn cem weliyên Xwedên dostên Xwedê aliman meriv her wê derê meriv li wir ji Xwedê dua bike merivê ya Rabî tu bide xatirê van însanê wiha qenc tiş nabe divên gune nine lê meriv dîrek gazî wan bike şer'an caiz nine gunê tabî di pêkeniyê da ew mêrkî çûyî ser mezara gotiya ziyaret û tu eşte tu ji Xwedê dua bike ew van xêr û guna nizanibû gotiye em jî bi vê münasebetê çawa ku ji pêşê me da ketî kultura me pêkenî hatiye ez dixwazim bi wî şeklî bêjim ser şeklê wî rewşa wî ya olî na divê ziyaret û divê eşte tu ji Xwedê hêvî bikî rica bikî belkî Xwedê ruhê jina min bistînin bi gorî ku xelqê jê ra gotînek wisa dua dike ew xwelî meliya wî ser çavê xwe û kêlkê wî paçî dikir tê di zvera dema tê gund bala Xwedê ku millet berderê wan pir pêda gundî tên berderî qerebalix çê dibe deng tê sebir nake dibe eceba çi qewmî çi bû ji dûr ve gazî dike lo gelî cîranan çi bû cîran û çi bûn ka ji min re bêjin xortekî gazî dike divê qeyî tu nizanî jina temir mêrî tu wey dibe wellahî ev jî tiştekî ecêb û xweş bû hema carek çûm dua kirû Xwedê wayê daî min qebûl jî kir way jinik mir jî xwezî ez 2 sal 3 sal berê biçûma min nexwe çima kişand vê îşkencehanê wextê tê nêskî berderî bala Xwedê jina wî ya mezin derket berderî cîran mînara ra divê û xêr hatine xelkê duruniştanê xizmetê dikin şaş dibe fetilê ser ew cîranê gazîkê divê kore law te got jina temir me jina min wayê li berderî cîran jê ra dibe mala me min ne got jina mezin mir min got jina piçûk mir mêrik divê eyvah mala min şewitî çûm daha kir min got jina mezin mir jina piçûk mirî fetilê tê cem ziyaretê dî ziyaret û madeng jalî xûniyê ve tê te miştere got daha kir bira jina mezin bimire û jina piçûk mir min got çê te çawa fehm kir belê pêkenî waye di vir da nukteka dinê jî heye yek yani wextê ehtiyacî meriva dikeve alî yekî meriv diçe ku ja pêk nayê
وقتی مرد چه به حرمت چه به ریز چه وقتی که ایش مرا پیکنا ایشا مرد بکنی نفرت به ایجا قلول چه بینجا مثلا حدا قلولو کاب گوته نباش تینی اوشی دچی سر زیارتی بلاوا برجا وقتی دعایی ترس قبول جدو ایجا زیارتی را هرس دویشه زیارت و دنگ جالی خونی واتی تمن چه گوتو و ته چکر هیوی دارم بدلی و به منن خیر و خشی دا خاطری و